Ev qaremaniya ku hatiye encamdan qaremaniya cîhanî ya IFBB NPC ye ku bi dilxweşî ve ev qaremaniye li Iraqê hate encamdan bajêrê Silêmaniyê. Ev ev qaremaniye sala duwê bû ku bi rastî êkê ji mehterifêt Iraqê Xalid Mehsinawî şiya vê qaremaniyê bîn te vêre bi dilxweşî ve destxweşiya wî jî dikeyn. Bondê ku ev kar asankirinek bîtin bi wan yarîzanê ew ê divêtin pişikdariyê bikin ji ber ku gelek ya bûye egerê îzacê bû me wek yarîzan ev vîzê tenê ku me gelek cara vê pişikdariyê bikin di qaremaniya de lê rêgiriya hindê ku ev vîzê tenê gelek bi zehmet in. Ev qaremaniye ku li vêre bû bû me kar asaniyek bû û ya duwê jî ev qaremaniye ku bû sala duwê bû hatiye encamdan ku pitiriya 250 Heta 300 yarîzana di vê qaremaniyê de pişikdar bûn û bi pê pîverê ku wan destnîşan kirîn di welatê ciya ciya bûn û qaremaniyeka cîhanî bû. Spas bi Xwedê me şiya di vê bitolê de mertebê yekê wergirîn, pile yek wergirîn, zayîden prokartê jî anku betal ebtal, qaremanê qaremana prokartê wergirîtin. Spas bi Xwedê bi tenê me yek merheleya mayî ku bigehîne bitola Mister Olympia ew jî tasfiyatê di Mister Olympia ne. Înşeallah li wêrê jî em şên pileyek bînîn û prokartê jî li wêrê bi dest xwe ve bînîn. Gehîne Mister Olympia û înşeallah li wêrê bişên alayê Kurdistanê bilind keyn em wek Kurdek li wêrê şanaziyê bi Kurda dibeyn. Gelek gelek bi xêr hatin, ser çava hatin. Rastî em hemû gava va roja gelek keyfa me têtin. Û em bawer nakin ev roje bên, em gav rojê dixweşiyê bin. Cê înşellah rojê dixweşiyê bo kit kite werzişvanên me bêt û bo xeleka bêtin û hemî cora yariya û hemî erda û xaseten jî yanî ku bêjin hemî xweşî bo bo xelkê me jî xirê bêtin. Bo Kurdistana me jî xirê bêtin û înşellah bo careka dî bi navê dewletekê hîn mişarî bikin ku Kurdistan bît wextê elemê hîn radikin. Çi mişkile bû me çênebin. Çunku gele cara qahremanên me yê çûyên elemekê me yê Kurdistanê bilind kirî an teswîrê serokî mişkileyê dibû çêbûn. Ca me çi gotî? Me gotî bira gelek welê hat wêrê we neke. Malê elem xir zanît hîn kurd in û hîn ku dibêjin xelkê Kurdistanê ne û xelkê Ewdiyê ne. Rastî em serfiraz în pewe û destê te hat xweş bin.